Nabe îro behsa Yûsuf Berazî nekim, bêbihar yanî. Yûsuf Berazî şairê mêraniyê bû, kesekî netirs bû, bi cesaret bû. Di zindanan de jî di bin îşkenceyê hêzên emnî yên Sûrê de jî nikaribûn wî bitirsînin. Wî bi xwe hinek helbestên xwe bi xwe kirine stran, bi dengê xwe gotiye. Yek ji helbestên wî gelekî naskirî jî Heps û Zindan di zindanê de nivîsandiye. Li Bilûrê xistiye. Yûsif Berazî Bêbihar ji beraziyên herêma Kobanê bûye. Lê li serê kanê bi cî bûye, li wir êdî koça dawiyê kiriye. Li wir dikaneke wî ya biçûk hebûye, ya berberî bûye. Berber bûye yanî. Ew di sala 1931 de ji dayik bûye û sala yanî di 15 meha yekê weke îro di 2009 de jî li serê kanî koça dawiyê kiriye. Helbestên gelekî baş nivîsandine. Bi helbestên wî gelek hunermend jî navdar bûne. Meselen Amandilo straneke wî helbestekî wî nas kiriye ji Yanî heps û zindan, kûr û tarî, xewa min nayê, ji eşq û evîna gulê ketime belayê. Ev pirtûka ku hûn destê min de dibînin du cild in, Rûdawê her du cild amade kirine, her du cildan ez her nîşan bide. Ev hemû berhemên Bêbihar, Rehmetî Yûsif Berazî di van her du bergeyan de, di her du cildan de hatine komkirin. Berhemeke gelekî hêja ye. Hevkarê min Bessam Mistefa ev berhem amade kirine, ji bo çapê amade kirine. Yek ji wan bêhtirî 500 600 rûpel e ya din jî bêhtirî 700 rûpelî ye. Xezîneyek arşîfeke gelekî muhim e. Destê berpirsê giştî yê Rûdawê Kak Eko Mihemed sax be ku biryara çapkirina van her du berheman da.